Şaredariya Gel a taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê dest bi pêngavên paqijkirinê kiriye. Vê carê bi hevkariya şêniyên taxa Benî Zeyd û endamên şaredariya her du taxan dest bi pêngava paqijkirinê bi taybet li taxa Benî Zeyd hatiye kirin. Pêngava paqijkirinê li gor agahiyan dê heta du rojan dewam bike. Zot bî fetrokê em em hatin Benî Zêd, Benî Zêd jî zêde qirêj bûye, zêde gemar pir bûye. Bi hês ededê sukan zêde bûye û me dî bî me komîn û meclis ava bîne jî me xwest em hemla tewî nav milet çêkin û milet me re alîkar bin bi hês em haret û pixweş bikin û wekî him tewî û nefs el weqt jî pakbîn çêbe û me got em du roja em vê hemlê rabin. Wek hûn zanin em hir û hemle me dest pê kirî ji bo paqijbûnê. Em hatine em û lijnî xedemet bi hev re hatine taxê Benî Zêd. Wek hûn zanin em hatine halet paqij bikin wana. Em jî bûne alîkar bi lijnî xedemet re wana re. Wek hûn zanin em bi pir ewk derbas dibin, pir zehmete heye. Hûn zanin wekî zanin hemlî xedemet jî Besî nake. Em jî wana re alîkar dibin wek milet. Em jî dixwazin ji vê miletî xwe û ji vê gelî xwe re bi hev re em alîkar bin bi hev re gi em vê taqî xwe paqij bikin û Şêx Mesûdî xwe paqij bikin. Em bigê bi hev re.